Dilê Mesîh îro gelek dişewitê û ji hezarsalan de jî hîna û hîn dişewitê. Bi mirovên yên şaş bûne, belav bûne mîna berxê bê şivan. Îro Mesîh gelek heşte dike û dilê wî jî bi te dişewitê. Hat xwîna xwe ji ber te ve da, were dilê xwe ji rê re veke ji bo derbasî dilê te bibe. Destpêk ez dixwazim pênc peyv şeş peyv in ez dixwazim bi zimanê kurdî ji te re heval bidim û dû re jî em ê wateyê wê bi zimanê erebî û almanî jî bixwînin bi hev re û ji bo em derbasî çêrokê bibin em zanibin wateyê vê peyvina çi ne. Peyva sifteh Knechten, Kenais el-Yehûd, Mecami el-Yehûd, Synagogen des Juden, Mizgîniya, Bibuşaret, Verkündete, Padişahiya, Die Auferstehung, das Reiches, Qiyam el-Memleke, Daxil, el-Hasad, Ernte, Pêla, el-Ummal ew el-Hasadun, Arbeiter, Lava, Is'al, Itlub, Bitten. Niha jî em ê derbasî çîrokê bibin bi hev re bixwînin ji Încîl Mete beşa neh û ji reqemê 35 de. Îsa li hemû bajar û gundan digeriya, di kiniştên wan de hîn dikir, mizgîniya padîşahiya dida û hemû êş û nexweşî qenc dikirin. Gava wî elalet dîtin, dilê wî bi wan şewitî, çimkî ew mîna miyên bê şivan in, şaş bûye û belav bûye bûn. Hingî wî şagirtên xwe re got, Dexil gelek e, lê pêla hindik in. Loma lava ji Xudanê dexlê bikin da ku ji bo dexla xwe pêlayan bişîne. Niha jî ez dixwazim bi we re ayet ayet bixwînim ji bo em baş fêm bikin Xudan çi dibêje li vir. Îsa li hemû bajar û gundan digeriya, di keniştên wan de hîn dikir. Mesîh li nav hemû bajar û gundan digeriya û di kiniştê wan de jî çi dikir? Mizgîniya Xudan dida wan. Mizgîniya padîşahiya ezmana didan wan. Em ê niha ê dû re bixwînin em ê hîn zanibin. Mizgîniya padîşahiya dida. Di vir de dibe em baş zanibin peyva padîşahî yanî memleketa Xudan li ezman. Ew dida kê? Dida yê cûh, miletê cûh li wir kom dibî. Ew mizgîniya dida wan. Çawa dida wan? Dû re em ê bixwînin em dibînin û hemû êş û nexweşî qenc dikirin. Li vir em dibînin çawa Mesîh padîşahiya Xudan nav milet belav dikir, êş û nexweşî qenc dikirin, gelek şer hebû di dilê wan de wî ew rizgar dikirin wek mirovê di cunahî. Mesîh dû re telîm dida wan, xwendina qenc dida wan ji bo ew ciyana xwe de baş ciyan kin. Wisa Mesîh padîşahî nav milet de bilind dikir. Wê lûmê bi zimanê erebî miyaze kir, Qiyam, Qiyam el-Memleke, Qiyam el-Memleke, die Auferstehung des Reiches. Wisa Mesîh bilind dikir û dû re jî Hate ser me, niha em ê hîn bixwînin, em ê hîn zanibin. Gava wî alelat dîtin, dilê wî bi wan şewitî, çimkî ew mîna miyên bê şivan in, şaş bûye û belav bûye bûn. Hingî wî şagirtên xwe re got, Mesîh wek we niha 20 ino dît, alelat heye, dengkirin heye, xêrbeliq heye, wî ew dîtin û dilê wî bi wan şewitî, çimkî ew wek wê mînê hindayî ne, şaş bûne, belav bûne, wek wê mîna hindayî bîne, ew mîna jî em zanin bê şivan in û wisa ye, yanî gelek mirov hene bê şivan in û dibînin gelek êşek û zor û zilmete ciyana wan de heye, ew wisa hinda bûne. Hingî wî şagirtên xwe re got, bi şagirtê xwe re got, Dexil gelek e, lê pêle hindik in. Di vir de em fehm dikin, em dibînin Mesîh dibe dexil gelek e lê pêle hindik in. Yanî wek çawa ez we re bêjim erdek xeyar tê de ne, benedûr tê de ne, becan tê de ne û ê dixwazin tê de ye lê ema pêle hindik in, pêla tune ne. Û di vir de jî em fêhm dikin ji peyvê di Mesîh ino îro gelek mirov hindayî ne, bin êşekê de ne, şaş bûne, belav bûne mîna miyên bê şivan û Mesîh dibe pêla hindik in. Pêla kî ne? Yê mirovê di Mesîh baş nas dikin lê ew. Mizgîniya Mesîh belav nakin. Ew timî ji xwe re dibin, ji xwe re dibin, rûdinin ji xwe re pirtûka pêroz dixwînin, dixwînin lê ew naçin mizgîniya wî belav nakin nav hemû gelan de. Em bêjin niha gelê Kurd gelek mirov, gelek pêlek lazim in mizgîniya Mesîh belav bikin û ji mirovan re hewil din berî ew dimirin. Lê dûra Mesîh çi dibêje? Loma lava ji Xudanê dexlê bikin, da ku ji bo dexla xwe pêleyan bişîne. Dibe ji Xudan bixwazin ew ê pêlan bişîne nav gelan. Ha wisa dibêje. Lê em dibînin carek din ez ji we re bêjim, da ku ji bo dexla xwe pêleyan bişîne. Lano ev dexla wî ye. Yanî ev miletê hunday Xudan ew çêkir, ev mirovê li ser erdê ciyan dikin, Xudan ew bi vê dinyê xistin ve ev em hemû giştik dexlê Xudan e. Lê dûra jî dibe ji Xudanê dexlê bixwazin ji bo pêleyan ji wan re bişîne, ji bo mala mirovên yên wî baş rast nas dikin wan bişîne nav wan û yê hîn wî nas nakin çavê wan jî veke ji bo ew Xudan bi rastî nas kin û werine mizgîniya Mesîh belav kin. Ve îro ez dixwazim her mirovekî Mesîh baş nas dike were nav dexla Xwedê û mizgîniya wî weke pêlekî wî di nav wan de belav bike. Were îro dilê xwe ji Mesîh re veke, vegere Mesîh, te Mesîh li gorî kitêbê xwe nas dike. Lê ez dixwazim ji te re bêjim, were Mesîh li gorî pirtûka wî nas bike, kî ye, ew çi ye, ew çi dixwaze. Wisa tê Mesîh nas ke, wisa tê riya Xudan nas bike, tu riya Xudan nas bike, rizgarîk mezin ji te re û ji mala te re. Lê tu nas nake dikê di bin gunehê xwe de bimîne, bin êşekê xwe de bimîne, di bin wê şerî di malê xwe de dikê bimîne, dikê tim wisa ciyan bike heya te dimire, wisa jî ne baş e. Erê, fe ez dixwazim îro tu were Încîle bixwîne, eger tu Încîle dixwazê bixwîne, reqem du ji min re yazike li ser xas yan jî li bin telîqa li ku derê dixwazê, ez ê pirtûka pêroz ji te re bişînim bi zimanê ê tu dixwazê, erebî, tirkî, Farisî, bi kurdî te çawa dixwaze em karin ha wisa bikin û vê pereyê pey pirtûka Xudan, peyva Xudan ne ticaretê ye ne tiştekî din e. Em ji te re hediye bişînin, gift bişînin wisa tu kanê ji xwe re bixwînê û hîna û hîna peyva Xudan de fêr bibî. Erê zûr spas ji te re te heya niha em temaşe kirin.